Sistema valakirinî. Gurçîs cu telebetin ku beşek ji sistema valakirinî ye. Dirijiya wî nêz 10 santîmetr, firehiya wî 5 santîmetr û 2 heya 3 santîmetr sûrahî ye. Bi giraniyek 120 heya 170 gram e. Pêkhatiyên din yên vê sîstemê urîtis, kîsê îdrarê û uretra ye. Yek ji erkê herî serekiyê gurçîstan paqijkirina xwînê ye. Sîstema valakirinê ji navbirina zîdehiyên metabolîk di laşê me de rêje û çêkera roh sera raz dike. Ev sîstem alîkariya girtina miktarek gengas ya avê, xwê û heyberên tîmarê dilej de dike. Gurçîs di valahiya zik ku dikeve dibin diyaframê de li her du aliyên gihekê piştê ceh digire. Bi cihbûna wan hinek asimetrîk e, yan jî ne wek hev e. Gurçîska çepî hinek bilindtir e ji ya rastî. Rûberî ji derveyê gurçîskan ber bi ji derve cevandî û yê hindir jî ber bi hindir ve cevandî ye. Liver hûn dikarin urîtra, damara xwîna paqij yan jî renal artery û damara xwîna qirêj yan jî renal vein ku dikevin di gurçîskan de bibînin. Kapsulek bilif gurçîsk durpêj dike. Di gurçîskan de du herêmên ku jê re têgotin korteks û medulle hene. Korteks tebeqeyek sûrê tarî ya paçan dibin kapsûlê de ye. Li medulla şeklê xetan wek kovikê ye. Rolê sereke yê gurçîskan avêtina heyberên bi zarar û avazî de di nav xwînê de ye. Gurçîsk bi alîkariya filterên ziraf yên di nav de vî karî dike. Ji van filteran re tê gotin nefron. Korteks û medulla bi milyonan ji van nefronên bi hev ve girêdayî digirin nava xwe. Nefron endamê çêker û karker yê gurçîskê ye. Her nefronek ji renal korpusul û renal tubular pekti. Renal korpusul ji du çêkeran pekti. Komuka tevlihef ya damarên mûyên ku jê re têgotin glomerulus. Û çêkera ku glomerulus bi dîwarên zirav durpêj dike bi awayê kîs ku jê re têgotin kapsula û bomine. Glomerulus bi rastî weke cîhazek biçûk yê filter e. Yanî ji hevkirinên ku bi damarên mûyên baş hatiyî pêçan e. Zîdahî ji xwînê tên filterkirin û weke îdrar têkom kirin. Gurçîskên bi tendirûst weke filterên bi quwet kar dikin. Ji bo ku miktara pêwîstiya rohnan bipayzînî û zîdeyên di nav laş de biavêjin. Dema ku her gurçîskek îdrarê çêdike, îdrar di hindirê boriyek dirêj bi navê urîtis derdikeve jêr. Urîtis ji her du gurçîskan tê di nav depoyek ku bi navê kîsê îdrarê ye. Liver îdrar têkomkirin heya biriya destava ziraf tê valekirin. Ji bo avêtina îdrarê ji nav laş, kîs girêdayî boriyek din ku jê re têgotin urîtra ye. Em bizanîbin ku gurçîskên me her roj derdûrê 200 lîtreyên xwînê pazîn dike û 1-2 lître zîdehî ji bo awayê îdrar diavêje ji derve. Ji bo dîtina vîdyoyên zêdetir yên zanistî û tendurustî bibin şopînerê kanala me û belav bikin. Daku em bikaribin zimanê xwe bigihînin astek bilindtir û bi zimanê xwe fêrî zanistî bibin.